Nehê çila 2013 de sê hevalên jinên şoreşger li Parîsê bi komployekê hatin şehîdkirin. Di şexsê her sê hevalan û hemî şehîdên şoreşan bîr tînîn, hemî hevalan dawetê rêzgirtinê dikî. Şehîd rêberê me ne. Wek tê zanîn banga me ji bo gelê me Kurdê welatparêz her çar parçeyê Kurdistanê. Wek tê zanîn gelê Kurd sedê salan e bi qetlîama re derbas dibe, bi înkarê re, bi îmhayê re derbas dibe. Bi xêra tekoşîna 50 sala hereketa Apocî gelê Kurd gihiştiye merheleyekê. Wek gelê Kurd rast e em wek em bêjî em ber fînalê ne. Dijminê me jî hewl dide wisa barbartiya xwe zêdetir kirine. Mînaka wê wek ev çar roj in Başûrê Kurdistanê Helebê di mehelên Kurd de hêzên DAIŞ'ê, hikûmeta demkî, şerê xwe însanek DAIŞ e. Qeraweteke têna xwe rê xwe kurt kiriye qatilê Kurdan e. Ev ya gelê Kurd jî di wê zanyastiyê de ne. Dîsa rê gelê Kurd ne mimkîn e ku wekî dixwazin gav şûnda bojin wisa di îmhayê re, înkarê re derbas bibe. Gelê me gehiştiye wê qenaetê, em xwedî her tiştê, em xwedî Serok Apo ne, em xweyî fikrî îdeolojiya Rêber Apo ne, em xweyî artêşî, em xweyî gelî, em xweyî coğrafî, em xweyî kulturî, her tiştê me heye. Sûcê me ti cuma ti carê ti gelo re me dijmintî neke. Me kes ser oxê kesê me nekuştiye. Me kes ser dînê kesê sömürmîş nekiriye. Ama gelê Kurd gelekî mezlûm e. Em gelekî heqlî ne. Heta dawî ji em ê li vir ber xwe bidî. Heta ku ev îmha înkara hevit gelê me jî ser piya ve elbete em ji ti carê bê wekî gelê Kurd heqê xwe yê însanî em jê vazgeçmîş nabî. Heta ku serokotiya me zaten Manîfestoyekî ya aştiyê û demokrasî pêşkêşî hemî gelê Rojhilata Navîn kirine. Ev manîfesto firseteke rastî ji Bijîk Serok Apo şehîd namire. Bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo. Jiyan nabe bê Serok jiyan nabe.